وەزارەتە دەربایە ئەمریکایی تەکەزی لەسەر گرنگیە ئەنیە ئەشتی و ئازادیە کرد. ژێدەرەکە تایبەت ji nava hevpeymaniya niştîmanî ya hêzên şoreş û opozisyona Sûriyê ji Rêvazî News re ragihand ku di civîna di navbera şanda Amerîkî bi serokatiya alîkariyê Wezîrê Derveyê Amerîkayê Joel Raybon û şanda hevpeymaniya niştîmanî ya hêzên şoreşê û opozisyona Sûriyê bi serokatiya Dr. Nasrul Herîrê li Cinêfê her du aliyan tekezî li ser giringiya danûstandinê di navbera her du aliyên Kurdî de kir ku ê bibe bingehek ji danûstandinê di navbera Kurdan û pêkhateyên din de ji bo veguhestinê borêveberiyeke hevbeş di navbera hemû pêkhateyên Sûriyê ku bi destên Sûriyê were cîbicîkirin her wiha cudabûnek ji PKK çêbibe. Jêdera taybet ji radyoya Rêbaz re got ku di civînê de tekezî li ser giringiya aniya aştî û azadiyê ya navbera pêkhateyên Kurd, Ereb û Asûriyan de hate kirin ku egera derketina şer û nakokiyan di navbera pêkhateyên Sûriyê de dûr bibin. Aniya aştî û azadiyê di 28 tîrmeha Bûrî hate damezrandin. Ew jî di navbera her yek ji Encumena Niştîmanî ya Kurdî lê Sûriyê û Rêxistina Asûrî ya Demokrat û Şepêla Siba ya Sûrî û Encumena Erebî li Cizîr û Firatê de ye.